8 سال لسر دەستپێکردنا کریزا سووریە را دەڕواز دەبن. گوهرتنە جۆرەجۆر لەسەر ئاستا سیاسی و لەشکری و هەرێمی و ناودەوڵەتی گرێدای سووریە و ڕۆژاوای کوردستانی بجی بوونە. لێ هینجی لە ڕۆژاوای کوردستانی وێنە زەلال نەبووە. نەخاسم وێنەیان نێزیک بوون و یەکبوونە تەوگەرە سیاسی یا کوردی. کوپشتی هەر دەست پێشخەریەکێش بۆ نێزیکبوونێ بەرسفر پەیدێ و سەرکردەیەن وێ بڕیات داخویانی هەڵوەست و کریارên تند تێنەدان. وان هەموو دەستپێشخەری و بانگên نێزیکبوونێ بەرئاڤێتی دکن. ئەڤە دەمەکە لە ڕۆژاوای کوردستانی بەحسا دەستپێشخەریەکە فەرەنسی ji بۆ نێزیکبوونێ ناوبەرە ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی لە سووریە تێکردن. سەرکردەیەن ئەنجومەنا نیشتیمانیژی هەردەم داخوازە خۆشکردنا سەقا و ئەتمۆسفێران ژیالیە پەیدێڤە وەکو ئەشکەرەکردنا نیازên باش بەریە هەر پێنگاوەکە نێزیکبوونێ دکن. لێ پەیدێ توجاران بەرەف خۆشکردنا ئەتمۆسفێران jî نەهاتیە. ئەنجومەنا نیشتیمانیە کوردی لە سووریە ji بۆ خۆشکردنا ئەتمۆسفێران بانگا vekirina ofîsên xwe ku ji sala 2015 ve jalî peyedê ve hatine girtin û banga serbestberdana girtiyên siyasî çalakvanan ji zîndanên peyedê û rêpêdana karê siyasî li peyedê dike. Lêkiryar û daxuyanî û helwest û lêdwanên serkirdeyên peyedê berûva jî wê yekê bi carekê tên. Duh li dergehê Sêmalkayê Sînorî bi Herêma Kurdistanê tevê ku deriyekê xizmetgozarî ji bo çûn û hatina welatiyana peyedê çalakiyeke xiyanetkirinê li darxistin. Ku têda serkirdeyên wê bi tundî êrişî Herêma Kurdistanê û serkirdeyên wê kirin. Peyedê rû û baskê PKK yê li Sûriyê ye. Rojavayê Kurdistanê ji bo xwe kiriya meydana milmilaniya xwe bi Tirkiye re û bicîkirina berjewendî û ecendayên xwe li Rojavayê Kurdistanê. Tevê ku bi Sûriye ve girêdayî ye û niha li Sûriye krîz û danûstandin hene û behsa çareseriya siyasî têkirin ku Kurd jî beşek jêne. Lê ji ber siyasetên peyedê li Rojavayê Kurdistanê her çalakî divê beref Tirkiye be û her piştevanî û propaganda ji bo Qendîl û PKK ne û her kesê nelgorê wê siyasetê be bi xayîn tê binavkirin. Beriya niha jî gelek rêkeftin û hewlên nêzîkbûn û yekrêziya navmala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hatine kirin. Mîna hewlêr yek û du û duhok. Herwiha bang û destpêşxeriyên rêxistinên sivîl û civakî û herî dawî jî destpêşxeriya Ferensî. Lê li gorî Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ku peyedê wan hemû rêkeftin û destpêşxerî û bangan beravêtî û bin pê dike.